te çi şer peyda kirî di navbera dil û aqil de he? Haya te jê heye? Ew dilê ku tu di ser her kesî ra digirt, bi dilek sar te cezaya dûrbûnê lê birî. Ew ne pirsgirêk e. Pirsgirêk ew e ku dil di te nare û aqil te qebûl nake. Di hundirê min da şer û ceng e, ne bi dil karim û ne bi aqil karim. Di navbera her duwa da ez bûm penaber. Dil xwe heqli dibîne û aqil xwe zane dibîne û di navbera her duwa da ez hûnda dibim. Dil dibe erê û aqil dibe na û di navbera her duwa da dîsa ez şevdar dimînim. Piştî ku te şer peyda kir, te xudayan û ji dûr da tu li agirê canê min dinire. Di nav tûz û dûmana ji aliyê minî çepê darê difetisim û qene xema te ye. Çi dil li ser te ye he? Çi dil li ser te ye?